Gelê misilmanan însana pir qedr û qîmetê rî înê nizane. Rî înê Xwedê Teala ayetek, sûretek kamil daxistî di Quranê de serî xatirê rî înê. Însanî mu'min rî înê îda xwe ye. Însanî mu'min serî xatirî dinyayê înê xwe naterkîne gelê misilmanan. Xwedê Teala di vê Quranê ezîm de, Ya eyyuhellezîne amenû ê hanê îman bi axiretê anîn, rî înê, Îzâ nûdiye lissalâti min yewmil cum'e fes'ew îlâ zikrillâh. Her ne zikrî Xwedê Tealan, rî înê îda misilmanan e, gelê misilmanan. Bes pirrek însanî misilman qedr û qîmetê rî înê nizanê. Dare karî dinyayê înê xwe jî derdê me ino în ferz e li ser însanî misilman. Pêxember aleyhî selatû weselam dê kî tiştekî sevî xatirî Xwedê Tealan biterkînê, Xwedê Tealan tiştekî jê xêrlitir didê kê gelê misilmanan. Ti darî dinyayê sevî xatirî, ti înî xwe derdidî sevî xatirî dinyayê. Va ne karê misilmanan e gelê misilmanan. Xwedê Teala loma di Quranê de ya eyyuhellezîne amenû nêvra ya êhane îman bi Xwedê Teala anî. Î qenaeta xwe bi rizqê xwe heyî. Î Xwedê Teala nas kirî we ew rê înê eqil ke gelê misilmanan. Bes î ku hemê xwe dinya bê ne li înan digere ne li wextê nimiyan digere gelê misilmanan. Xwedê Teala di umûrî dinyayê de dê femşû, bimeşin. Lano rizqê te kes nabe. Bes di hêlê îbadetê Xwedê Teala de dê fes'ew, ecele herin. Em ters bûne, eks bûne. Di îşê dinyayê de em dirivin. Di îşê Xwedê Teala de em sis sis dimeşin. Fesubhanallah. Rî înê bi qedr û qîmet e li cem Xwedê Teala û em qedr û qîmeteke nadinê gelê misilmanan. Xwedê Teala di talê ayetê de dibêje Pêxember aleyhî selatu weselam re wan re bêje Qul ma îndallah xeyrun minel-lehwi we minet-ticara. Î li cem Xwedê Teala ew rizqî te ku deş ew rizqî te dişinê Xwedê Teala ne. Ê rizqî te bereketê te yê Xwedê Teala ne. Te karî dinyayê te darêkê ê li cem Xwedê Teala ji bo karî te çêtir te ne gelê misilmanan. Ti sebî xatirî dinyayê de nîye înê xwe derdidî gelê misilmanan. Qul ma indallah ê li cem Xwedê Teala xeyrun minel-lehwi we minet-ticara. Ji karî dinê çêtirtir e ê li cem Xwedê Teala. Î cem Xwedê Teala Rezzaqê te Rebbil Alemîn e. Î dişnê Xwedê Teala ne. Î bereketê dike î Xwedê Teala ne. Wallahu xeyrur raziqîn. Hê rizq dişînê her tişt bin destan da Xwedê Teala ne. Em hemî dinyayê nexwin gelê misilmanan. Em rî înê bînê ku Xwedê Teala qedr û qîmetek dayikî û me re dibêje em jî qedrek û qîmetek bi rû înê din gelê misilmanan. Fe Xwedê Teala me nekir însanê gafil, ew ê înî xwe derdidin serî xatirî dinyayê xwe.